Mişo, min ji bîr kir ez ji te re bêjim. Serê heyvê xwestina min e, tu lê mezûm e. Tu ji bîr neke ji ca xwe bavê xwe re bêjî û hûn werin ha. Ev kî ye ava wilo qîma xwe bi te aniye? Kî qîma xwe bi te bînê? Ev du sal e te digerê û derîk nema te lê neda. Kesek qîma xwe bi te neanî. Ma digirî? Ma ji te dibêjim. Em çiqas ye ji te dibêjim here ji xwe riya da, xwarina xwe kêm bê, xwe piçikî zehîf bik. Belkî qîza camê re qîma xwe bi te bînin wir. Rozayek baş çûme riya da. Û ji me dala zehîf bes qelewtir dibû. Min çûm xwe taban. Ez vegeram malê morjekek dixwar. Ma çi bikim? Ê ka ji wir bêje çi bikim? Bira ez çikî ji te bêjim. Here xwe emeliyat bik. Hinkî bezê xwe bihilî. Ez xwe bi şev têrim yanî? Erê şefet. Kuro ez çiv çend cara ez ji bavê xwe re dibêjim, dibêjê perê me nîne. Ya bo ji bo Xwedê tu we dibêjê nîne perê me. Ka çi bikim ê? Bira tişkî ji te dibêjim. Ez di wextê te de ma. Çi ya tişt ka bêje. Bavê te hiş te dike wele na? Eqîde hiş min dike ez kurî wî na î mezin im ma çawa hiş min nake. Yanî ser te ditirsî? Wallah ez dibêjim erê û ji ber ku wextê ez bi şevê ez dereng divegerime malê dibêjê min û we kurê min şo naxira dilê me bi ser te ve ye. Aha tişkî bike bavê te ser te bitirsî û razî bê te emelî bikî. Yanî êvara ez ez dereng ez bimênim? Na yaxî na bes wî bitirsî. Eywa yanî ez xwe di hindir û de diveşêrim wextê bikeve hindir û de ez bêjim ê de bo ji bo bitirsê. O na bira ew ser te bitirsê ne tu wî bitirsînî. Ji te fêm kir ez ê mişkilekê di harê de kim go xortê harê hemil mixin ji bo li ser min bitirsê ne. O na bira bavê te ser te bitirsê bira tiştek te neyê. Eywa min nû ji te fêm kir. Ehle heval. Ala. Serê min. Teka ka em bok cî bidîsin teka. Yalla. Guru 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 hoyro gabini gabini guru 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 hoyro gabini guru gabini guru Yabo. Yabo. Mişo. Mişo çi kiriye? Dîsil te xistiye? Çû ser tuwaletê dibêje ez xwe avêjim. Ya wallah ya va me dîn bike yaxî. Bi Xwedê bi şeref û namûs ya. Em fetihandin yaxî. Wallah el azîm. Ev çi kirî me yaxî? Mişo, mişo. Xêra. Çi kir cem xwe? Tu wî sexmî bixîne. Ez ê xwe avêjim û ji te xilas bim û ji vê dinyayê hebikî ez ê xilas bim. Wallah tu xwe bavî ez ê te bikujim. Kuro bi Xwedê heke tu emelî ke minî şefet çê neke û ez zeîf bim û ez we bime weke vê alemê hemikî û ez karî bim bizewicim xwe bi Xwedê ez ê xwe avêjim. Vam ji te re got ha. Tê bezê xwe bihilî. Erê. Hevriya bay me kevî. Tu emeliyatê ji bîr çêkî mişo. Neyse yabo. Ez li xwe dirêj nakim te re. Ya tê emelî ke min çêkê, ya here we tirba min û we bikola û sibe di min koneyê ezayê de we negrî û we dibêjê û we kurê mî delalî bû. Mişo ha va min ji te re got. Yabo we'd. Fatura genim. Wa pamû bê. Wa ez emelî şer çêkim ya. Ez baş te xanî ya nizanim. Ez bi soza we we zilama dixwazim. Soza zilama ha. Yaw xeyna em ne zilam in. Soza zilamê berê ez ê emelê şer çêkim. De dekim dekim. De dikarim deq. Ka çima te dekim? Tu çilo çûyî tu wilo dekim. Wala xortê harê û alîm kir heta. Ê ma xortê harê ku dak. Hemen rinde. Xort no, kar alîm kim daxil. Yalla kê wela. Ya Allah. Dihat. Na wala ez li wir im. Xwez hatim. Xortê te daxistin hema tiştek ba nehatibê. Na na we tiştek ba nehatiye dixwe min tahkê. Ya çizî Tirkî yaw xananê xwe ya çî dihatî yaw. Hîna xwe fire bik. Wallah ez nema zarim. Wa tu dibêje tu li xalanê xwe ya şîtî hatiya û ciyan dibêje li amanê xwe xerbiya hatiya. Ez li kî hatima ez nema zanim. Ya bîna xwe fire bik ya. Bîna xwe fire bik. Hemû tişt wê çê bê. Niha heka tu qane bû baniş pêşî ve. Ma ma ne baştir bû tu ev ezab hemû da me û bakira xortê hera heta we min dane ser tuwaletê. Hîna sabir cem te tune. Tu bêhna xwe fire nakî. Çim kir şerê? Va min bêhna xwe fire kir. Yabo kîloa genim çiqas ya? Kîloa genim, kîloa genim bi 750. Allah baş. Û pembû çiqas ya? Kîloa pembo ez dibêjim bi hezar û sedî. Wallah baş e. Na na baş e baş e. Ya bo niha tu behsa erda dikî û tu behsa wek genim û pembo dikî. Tev de çiwaleke me heye. Ew çiwal jî Ez tê alemê de tehlekê xwe min dike yanî. Ya piştî du sal din wê çewalê me yê erd têkeve destê me de. Ez ê nêvî bikim pembo û ez ê nêvî bikim genim. Bes fatoreyê me hatin. Ez ê emeliyatê çêkim ez vî çavî berî vî çavî. Bes tu bêhna xwe fire bik. Ha hew min şo nemre heta wek îfar şîn werin. Heq li te bû, heq li we li min bû ê min bi we biya te kir û ez daketim bi we belkî ez ez miribana ez ji te xilas Wela bûbana. ce min e. Te ter ku ter Û ez ê çi belkî siyareke we we bênim ra we li min xê hûn heqê xwîna min jî we nastên yaw. Wela min got qey ter ser tuwaletê dîsi. Yaw dî neb. Mişo veger mişo. La hewle wela quwete illa billah. Çû û hat li xalanê xwe yê aşîtî hat law. Ma jî ne hezê min e. Ê te çi kir? Ma çi kir? Ez çûm ji bo ez bavê xwe ez bitirsênim elesas. Ez çûm min li ser tuwaletê û weke her car. Henekê xwe min kir û ez nema zanim ez çi bikim, ez nema zanim. Ma te ji xêrî tuwaletê nedît herê ser. Ka bêje min, tu çawa derket ser tuwaletê? Xwedê xortê ev harê alîm kirin heta çûm ser tuwaletê. Û înşallah tiştek tuwaletê nehat. Û şiklê te li fiqirê te lo. Henekê xwe bidikê wele me balê hev in elesas. Erê bira, ji kî te dibêjim, te bînayetek dîtibaya, tu çiba ser sika trênê, belkî bavê te tirsiyaba te emelî kiribaya. Na lo, li mirina min digerê. Ha tişkî dî ji te dibêjim. Ka bêje. Sê apê te hene, halê wa xweş e. Rast. Ji xwe apê te Abdullah. Tê bîra min piçûkanî daymen te dibir dikanê. Ku hinka li te dixist dinya li wa xerab kir. Xwedê ez cihê wê de anî. Amê min Abdullah heke pê seha wê rasin alîkariya min. Dirab zû niha divê tu aniha rê ba wan bê. Tamam.